Merhaba hevalno, ez Mîrze. Ez ji Meryem. Em ê îro sûreya Fatîhe û meala wê bixwînin, ka em dest pê bikin. Eûzü billahî mineşşeytanirracîm. Bismillahirrahmanirrahîm. Elhamdülillahî rabbil alemîn. Errahmanirrahîm. Maliki yevmiddîn. İyyâke na'budu ve iyyâke nesta'în. İhdinas sıratal mustakîm. Sıratal lezîne en'amte aleyhim gayril mağdubi aleyhim veleddâllîn. Amîn. Bi navê Xwedayê Rehman û Rehîm. Hemd ji Xweda re wek Rebbê alemî ye. Ew Rehman û Rehîm e. Xwedî roja hesabdîtinî ye. Em îbadetê tenê ji te dikin û em alîkarî tenê ji te dixwazin. Rêya rast nîşanî me bide. Rêya wan kesên ku nîmet li wan kirî û ne rêya wan kesên ku xezeb li wan bûyî û ne rêya wan kesên ku ji rê derketî ne. Sedaqallahul azîm. Heta vîdyoyekî din emanetî Xweda bin.